Kî ne em? Em zarokên Egîd yên Kawayê Hesinkar, yên Key Aksarê Rojhilata Navîn dihejand, yên Silhetînê û hovîtiya Rojava da sekinandin in em. Kî ne em? Em dara çinarên çiyayên azad yên ku rê nedan Îskenderê Makedonyayê, yên bi sedsalan li hember Romaya hov li ber xwe dan, yên ji Firavîn û Dehekan re tu carî serî netewandinin em. Kî ne em? Em evîndarên yên bi evîna Ferhad û Şîrîn, Mam Ozîn hatine avdan, yên ji Siyabend û Xecê re bûne heval û ciwanên Dîcle û Firat in em. Kî ne em? Em şagirtên ku bi felsefa Ehmedê Xanê mezin bûne, yên guhdarî beytên Feqiyê Teyran kirine, yên bi qasîdeyên Malayê Cizîrê coş bûne û yên ji azadiyê re tînin em.